Mamosta Kemal tu bi xêrê hatiye. Serçava weşan xweş. Te yanî pirsa pêşê te bikim te qanûna çarçoveyê çawa dibîne? Niha di nava nûçeya me de me nerîna gelek kesayetên navdar xistibûn ên nava Tirkiyê êdî pesnê wê didin gelek jê xweş in. Tu çawa dibîne li qanûna çarçoveyê mamoste? Ê baş e, serî de em vayê bêjin, yanî nêzîkî du salan e pêvajoyek dimeşê. Di vê pêvajoyê de gelek nîqaş hatin kirin, gelek gavên dîrokî hatin avêtin, yekalî bê jî, lê belê terefê di de jî tiştên ku kirinî hene, bi tenê tinekirinê merî gerek nehesibînê. Çi ne vana? Îşte di meclîsa Tirkiyê de, di parlamentoya Tirkiyê de careke ewil di dîroka wan de bi parlamenteyê de komîsyonek hat avêkirin ji partiyên ku di nava parlamena Tirkiyê de raporek derxistin holê, çûn Rêber Apo dî hevdîtin çêkirin. Hemî partî jî tevlê nebe min kêmayî bêjê lê belê çûn Rêber Apo dîtin yanî ev di hêla siyasî de, hêla hiqûqî de, hêla yasayî de, di dîroka Kurda de, di dîroka tekoşîna me de bi giştî di a Tirkiyê de jî, di Komara Tirkiyê de jî vana hemî tiştên nû ne, yê ewil in. Vana gerek berçav merî bigire yanî ne bi çûk in. Ji ber vî hawayê Rêber Apo gava ku dest vê pêvajoyê kir, got ku min pirsgirêka Kurd Ji darê îdamê mihanî hat ser maseyê ku ez şêwr dikim, muzakere dikim, hevdîtina çêdikim. Ev bi xwe bi serê xwe her tişt yanî tiştên dîrokî ne. Ê bangewaziya Rêber Apo 27 Sibatê bû şûnva yanî hereketa me, tevgêra me, gelê me, hemî saziyên me, hemî parçeyên Kurdistanên ê din gelê me Bi vî hawayî yekser li pê bangewaziya Rêber Apo sekinîn, piştgirî danêkê, gotinê xwe hanîn hatin ziman, dîrokê di dîrokê de tiştên balkêş di tekoşîna me de, di ewa me de merhela ku em gehîştinêkê çêbûn. Pkk xwe fes kir, hêla stratejî hat guhêrandin, şerê çekdarî bi dawî bû, Ewana işte hêzên me paşta vekişiyan, ciyên ku alozî û em bên şer û pevçûn derkevê, hevalan silahê xwe şewitandin di dîroka tekoşînê de, di a cîhanê de, belkî tiştên kêm têne dîn, silah şewitandin bi serê xwe mesajek, peyameke yanî îradake xurt raberê dike. Ê piştî vana hemî giya yanî vana bi rehetî wer em bên bê ked, bê nîqaş û bê îrade û bê vîn ev tiştana derneketin welê tabî. Ê ev vana jî hemî di bin rêbertiya Rêber Apo de, di bin bîryara wî de, di bin bangawaziya wî de, di bin stratejiya wî nû de Di bin çavdêriyê wî de ev tiştana hemî meşandin. Yanî ev tiştên gavên dîrokî bêyî Rêber Apo kesî bi vê tevgerê bide avêtin tune bû. Dawiyê de yanî em pir dirêj nekin mîn werin dawiyê li ser ev çend mehê dawiyê de li ser ev qanûna işte niha diyar bû danzdeh xalên ku derketinî holê Hat parlamentoyê û hate erêkirin bi hêjmareke gelekî berçav û gelekî bilind derbas bû. Ev jî di dîroka Tirkiyê de, di a Komara Tirkiyê de, di a tekoşîna me de ev jî tiştekî nû ye. Yanî evana hemî gerek biçûk nêne dîn, evana hemî gî wek wek tiştên di rêzê de merî nehesibînê, bi wî çavê, bi wê lêrînê merî nenirxînê. Wê Merî tê kevê şaşiya. Cara ewil e di tekoşîna me de daha Tirkiyê de di hêla hiqûqî û yasayî de ev gav wek pêngaveke nû hata avêtin, gerek merî vayê balkêş û watedar bibînê. Belê. Heval Kemal, wê demê niha her tişt rastî jî weke te got cara pêşî ye di dîroka Kurdan de tiştekî bi vî rengî tê kirin. Ew xalên ku te hemî anî ser ziman ji Banga Behcelî ya ji bona kê serokatî di nava meclisê de bigire heta şewtandina çekan ji aliyê PKK ve û fesixkirina wê rastî jî tiştin balkêş in, dîrokîn in rû didin li Rojhilata Navîn. Lê tu nabîne kêmasî hinekê di qanûna çarçoveyê de heye. Mînak xalek jê heye dibêje ji 2050 û şûnde êdî kesên ku hatine girtin yan jî ew nakevin ber efûyê de. Hinek kêmasiyên vê qanûna çarçoveyê tu nabîne heye? Ê rast e, yanî çerçeva ku derketiye vdêla va qanûn û yasayê ku niha derbas bû di parlamentoyê de, gelek xalê wên ku merî rexne bikê, bi vê hêlê de merî bi tundî bi rastî bin çava de derbas bikê, tiştên ku zelal bibin, temam bibin gelek in. Yanî ji xwe Rêber Apo bi heyeta ku çûyî cem Ev qanûna çerçeva ku a em Rêber Apo wek kok yanî yasaya kok dibêjê bi nav dikê, Rêber Apo bi nav kiribû yanî em careke di bîra hev bixînin Rêber Apo gotibû çi? Got ev yasa ev qanûn gutkê derê yanî navaroka wê teng e her tiştî di nava xwe de nahewînê Hêlê wê kêm hene, bi vî hawayî gerek were temamkirin. Lê belê ji bo gaveke nû, pêngaveke nû merî kanê bêje erê. Yanî wek hêla negatîf, hêla ku wek bîna neyînî merî tim lê binêrê, Rewşeke we jî di holê de nîne yanî bi wî rengî merî gerek nêzîkê nebe. Yek ew got, a dudu got ku ciyê ku em xwe bigihînê ku 1000 kîlometre bi gaveke ewil merî dest pê dike di meşê ku merî xwe bigihînê Ew ciyê ku 1000 kîlometre. Rast e, Ji belê. bo vî hawayî wek pênga erê pêngaveke nû hesiban. Ê ji xwe wek bîna we jî gotî îşte ê 2005 berî wayê nakevin ber vê mîriyetê. Ê dîsa kesên ku dibên bi qestî meriv kuştinî, însan kuştinî gerek ê berî 2005 ê du ra jî ewana ber vê yasayê qanûnê niha nexistiye nav navaroka xwe de nahewînê. Ê dîsa statuya Rêber Apo Yanî natiye ziman, di vê hêlê de zelal nebiye. Her çiqas bi devkî du ra berdevkên Partiya AKP hanî hat ziman got rewşa wî ji boî karkirina wî, ji boî dayîna standinê bin rojnamegera ra bi heyetên siyasî ra çûyîn hatin dikê pêşiya wî vebê. Evaya wek tehûd, wek hanî hatin ziman. Lê belê di hêla yasayî qanûnê de di nava wê de tune bî yanî ew tune. Dîsa ziman mesele nate guhêrandin yanî zimanê wan ku wek pêvajoyê bi hevdîtinê bi terorîzmê bi nav dikin ev di vê hêlê de israra xwe berdewam dikin. Ew bi navkirina wê bîle yanî wek bi teror bi terorîzmê werga bi navkirin Ew bi serê xwe bîle pirsgirêkeke mezin e. Yanî gerek zimanê wayî were guhêrandin ku em çareseriyekê ji pirsgirêkeke sedsalî re dibînin, ku em Kurd û Tirka wek bira bi nav dikin. Di nîqaşê xwe vê dawiyê de jî di parlamentoyê de werga hatin ziman. Evana tenê bi gotin û bi slogana û bi şiyara û filan tenê nabêje, tenê bi navpêkirinê ne, di nava pratîkê hiqûqî de jî gerek ku evana hemî misoger bibin. Ê ev jî nîşanî me dide ku rojên pêş me de, demên pêş me de ku evana hemî ku ji bo ev yasa û qanûna were zelalkirin, were temamkirin ku bibe sedema tekoşînê ku em bidin meşandin. Belê. Heval Kemal niha te behsa van aliyan kir hinekê ez û te em behsa meseleya civaka Tirk û Kurdan bikin. Rast e ji kem de hevaltiyek di navbera her du aliyan de hebû lê piştî avakirina Komara Tirkiye êdî li wê dekê ji sala ji sala 1923 de hema şoreşê Kurdan ji aş Şêx Seîd dest pê bike sala 1925 an de û heta ti digeliyê Zîlan derkeve gelek komkujî, gelek şer di navbera Kurdan û Tirkan de hatiye çêkirin. Îca ew baweriya han wê çawa di navbera her du civakan de bê avakirin. Civaka Tirk û civaka Kurd. Êdî ew baweriya ku em tê xwestin di vê pêvajoyê de wê çawa were avakirin? Rast e tabî vê baweriyê merî bidê her di hêla careke din ev tiştên di dîrokê de, di dîroka her di miletan de, gelan de ku di hêla pratîk de pêk hatî û bi ser ketine, qezenc kirine her di hêla jî xurt bûne li ser vê erdnîgarê Em berî Malazgirtê ne sala 1071 berî wayê bigirin hîn li Qarsê yanî Kurd û Tirka li bende hemî erîşan bûne yek li Malazgirtê bûne yek li Çaldiranê mabêna Yavuz Sultan Selîm û Şah Îsmaîl de Di şerên wê demê de dîsa Kurd û Tirka yekîtiya xwe hê ê li Malazgirtê ê ku deriyê Anadoluyê Anadoluyê vekirî ji Tirka re 20,000 siwariyê Kurda di nav wê derê de cih digirin bi pirrayî ê ku alîkarî kirinî ê ku li bende Bîzansa şer kirinî bi hêzeke gelekî balkêş ê Osmanliya diha bêtir Kurd di nav wê derê de hene. Deriyê wê derê Kurda vekiriye. Ê dîsa di Mecî Dabiq di ewê de di hemî van şerên wê demê de Kurda dîsa li bende desthilatdariyên ê ku têgê xwestinî ku Tirkiyeyê îşxal bikin, bindest bikin li bende wana dîsa ê ku îtifaq kirinî bi hev re tev hêzê xwe kirinî yek Tev di eynî cephê de şer kirinî, xûna xwe tev rijandinî, di dîrokê de dîsa evana diyar in. Ê dîsa di şerên Mistefa Kemal ku şerê ku didê meşandin, di wê demê de li ber rizgarkirina û avakirina Komara Tirkiyê de Kurd û Tirka li her derê yanî ji xwe li Maraşê, li Rihayê, li Entabê, Ne were, hemî Kurda li vê derê xûna xwe rijan, li bende Îtalyanan, Fransiza ê ku şer kiriniye evana ji bin dagirkeriye ew bajarana ew heremê xwe ê ku rizgar kirinî, di vê hêlê de ê ku ked danî, xûna xwe rijandinî, şehîd ketinî, di wê hêlê de Kurd in, yanî Kurd û Tirka îtifaqên ku wanî çêkirî Tirka bi Kurda re bi vî hawayî bi ser ketine û dagirkerî bi vî hawayî bi dawî kirine. Di nava vê komarê de ji Çanaqqalê de bigire ji her derê de Kurd û Tirk di eynî mezelê de niha tev razane yanî di eynî gorê de ne niha gora wan hene. Ê evana hemî Du ku komar hate avakirin yanî 21 de mesela makazagona ku derxistinî li Tirkiyê makazagoneka ku hemî milet pêkhatiyên de hemî gîd nava xwe de dihewandin yanî bi mebûsên em bên parlamenterê wê demê de digon parlamenterê Kurdistanê yanî Digot ê Lazîstanê, ê Laza bi wî hawayî bi nav dikirin. Lê di 21 ew makazagona ku heyî ku hemî pêkhatiyên tên gelên Kurd bi wî hawayî bi rengekî ku xwe temsîl bikin di nava parlamentoyê de, nava rêveberiyê de, nava komarê de ci digirtinî lê 24 şûnva ku 23 şûnva işte 24 de Makazagoneke nû ava kirin ki 23 de hûn zanin li Lozanê yanî peyamek hate avakirin di bin çav yanî di bin plana Îngilîz û Fransa de ê wê demê ku heyeta Tirkiyê ku çûyî Lozanê Îsmet Înönü yekî Malatyelî Kurd e serokkomariya Tirkiyê dûr ra kir. Gava ku çûne wê derê got ez ser navê Kurd û Tirka hatime vê derê ne senê ser navê Tirka hatime şêwrê. Ê ema di wê derê de li hev kirin ji ser Mûsil û Kerkûkê li wê derê bi Îngiliza re berdan û Îngiliza dû re got ku Kurdistan çar parçe kirin Got tu êdî li ser Kurda win çi siyaset çi polîtîkayê tunekirinê didin meşandin win azad in yanî kanin pêşî vekirin bi wê peymanê 23 ya ku Lozanê Kurdistan kirin çar parça bi wî rengî 24 da makazagoneke nû li ser înkar red û tunekirina Kurda qirkirina Kurda plan hatin avakirin plana Ku Îtihad Terakî îşte pêşengiya wê kir, îşte li bende vayê wek bîna we jî bi nav kirinî. Ji Şêx Seîd ta bigre di 1925 de û hetanî em zanin bi dehan serhildan û raperîn û serî rakirina gelê Kurd li bende vê tinekirinê çêbû yanî berxwedanê wanî bi vî rengî çêbûn. Ê evana hemî di dîrokê de diyar in, hemî kî îspat in, hemî hatine nivisandin û ev dîroka me ku tişta hîn dikê me. Li kê derê ku me bi hev re hevdi tune nehesibandiye, me hurmet bi hevdi re kiriye, dönema Osmanlî de jî wanî bê. Yanî dönema Komara Tirkiyê ku 24 a şûnva de Ne goreyî wê bû yanî. Kurda xwe temsîl dikir li herêma xwe bi eşîra vê jî, bi wî hawayî, bi qebîla vê jî Kurd bi rengekî azad bûn yanî. Ê dûr re tengavî li ser wayê çêkirin yekalî netew dewletek ku du komarê şûnva re ava kirin îşte gotin yek al, yek ziman, yek îşte welat yanî wê hawayî her kes tune hesibandin Servayî pijaftin û asîmîlasyon û tunekirin û qirkirin komarê xwe li ser wayê ava kir û ew bû sedema îsyana ku tewrî dawiyê îşte sala 1973 de dest pê kir di bin rêbertiya Rêber Apo de grûbek Apocî derkete holê îşte dûr re bû tevgêra pkk yanî bû partî dûr re hûn zanin dîroka me Berxwedana Zîndana Amedê dûra 84 fişeka ewil a azadiyê a ku şerê çekdarî di dîroka me de 41 sala bi mabên berdewam kirî berxwedanek 84 a de dest pê kir. Ê ev bi xwe re çi derxiste holê? Win nikanin Kurda tune bikin. Tunekirina Kurda pkk da sekinandin, bi her kesî da qebûlkirin, pejirandin. Nasnama Kurda, hebûna Kurda qebûl kirin da bi dinyayê, bi heremê, bi hemî bi dewleta Tirkiyê da qebûl kirin. Niha kesî ku Kurda înkar dike hê, hetanî duhinî Kurd tune nebûne yanî. Berî pkk, berî nizam pênce salî, 30 salî ber vayê kesî Kurd tiştekî nedihesibandin. Lê hîro şoreşa Rojava da bigre û hemî em bên bi milyonan, deh milyonan ku niha kesên derdora Vê tekoşînê di bin rêbertiya Rêber Apo de hatî meşandin niha li ser piya. Yanî em kîça ku ev her di mîllet hevdi tune nehesibînin ku ev pêşnuman, ev qanûn, ev yasayê ku niha derketî di hêla hiqûqî û yasayê û makazagonê de ew gerek xalê xwe, gerek ewê xwe bidê guhêrandin di hêla hiqûqî û yasayî de ku em gelê Kurd û Tirk Li ser vê erdnîgariyê bibin yek bi hev re kanin di ser vê erdnîgariyê wek miletên azad, wek hevî bi hev re jiyan bikin bi vî hawayî ku em bingehek ava bikin em derxin holê wê bawerî bi vî hawayî di demê de çê bibe. Bi carekê de tabî ew tiştên ku dîrokê de qewimî Yanî em ji bîr nekin lê belê em vana wek bîna birîna ku her tim merî xûn jê were gerek ku merî evana her tim bi nû wanî bi hev re dernexe pêş. Belê. Teşbîha te gelekî cihê xwe de bû Mamoste Kemal. Lê ca em ê behsa Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê bikin. Li gorî nerîna te got vê meseleyê hem baş dişopîne, tu baş dixwîne. Bandoreke çawa wê ev pêvajoya aştî û civaka demokratîk a li Bakurê Kurdistanê bandoreke çawa li Sûriye û Rojavayê Kurdistanê bi taybetî bike li li vê de li cem me? Niha em serî da wek Kurd ça ê çar parçê Kurdistanê em bayê baş zanibin ku em gehîştine di wê êlê de hişmendiyakê yanî hemî parçê di jî gehîştine astekê. Her çiqas hinek partiyê din daha cuda difikirin îşte ji hevdê cudakirin çar parçeyê Kurdistan kî gelê me ev erîşa herî dawiyê de komploya ku li Rojavayê Bakurê Kurdistanê dest pê kir îşte wek Rêber Apo bi nav kiribû komploya ji 15 Sibatê daha kûrtir daha berfiretir e wek tehlîke xetere dî Ji Eşrefiyê û Şêx Meqsûd ku ew plana li Fransayê hemiya li hev kir, ew komployek dest pê kirin û werk erîşeke li ser qirkirinê, tinekirinê, qetlîamê mezin dabûn ber xwe. Miletê me destkeftiyên Kurdan, şoreşên ku çêbûnî û destkeftiyên ku bi xwe re derxistinî holê, di şexsê Rojava de bi milyonan gelê me çar parçê Kurdistan hemî sinîro partiya teqle kir, derbas kirin, bûn yek. Ji Silêmaniyê, ji Hewlêr, ji Bakurê Kurdistan, ji Ewropa, qada Ewropa, li hemî qadên cîhanê Kurd bûne yek Û bang kir gelê me got çi? Got yek e, yek e, gelê Kurd yek e. Yanî tehlîke û xeteriyê ku li bende destkeftiyên Kurda dîn gelê Kurd niha êdî bûye yek. Ev di saya çi de? Ev tekoşîna pênce salî ku wanî bi zindî, bi berxwedaniyeke fedayîtî û ku bi rehekî qehremanî Tê meşandin û seknekeke wanî tineviya ev hişmendî wanî dernekete holê. Ev ne wê watê ku partiyên din, siyasetên din keda wan û em bên sekna wan em tine dihesibînin na, lê belê heqê wê jî gerek merî bidêne yanî ev tekoşîna ku pênce salî tê meşandin ê em bi kurtayî vayê bêjin yanî wek pirsa ku we kirî Niha em Kurd bayê baş zanibin, wek min gotî em gehîştine hişmendiyakê di vê hêlê de, hetanî bakurê Kurdistanê yanî a Tirkiyê, parçeyê Tirkiyê ku ya herî mezin, hêjmara xwe herî bilind, heta çareserî li wir çê nebê, heta em bên pirsgirêk li wê derê çareser nebê, Nêzîkaya dewleta Tirkiyê li bende Kurda, li bende Kurdistan, hişmendiya wê ku nê guhêrandin, nê şikênandin, neyê zîvirandin, em zanibin ku parçê di di bin ewlekariyê de nikanin jiyan bikin. Ew rastiya ke yanî. Ê em binêrin di tîroka tekoşîna me pence saliya dawî da bîle ne were. Ê hemîn parçê din jî ku ê erîşê dikê, ê xeteriyê derdixê, pêşiya şoreşê, serhildana destkeftiyên Kurda ku dixê xeteriyê, erîşê dikê, tune dikê, ku dixwazê pin pê bikê, em zanin ku dewleta Tirkiyeyê pêşkeşiya vê dikê bi hêzan Yanî tabî dewletên hêzên emperyal ê NATO'yê de bigire û hetanî Ewropayê de em zanin plansaziyên wan a û piştgiriyên wan a ji bo berjewendiyê xwe çawa didin dewleta Tirkiyê. Ku Rûsya, Amerîka û em bên Ewropa dewletên din piştgirî nedana dewleta Tirkiyê, pêşiya balafira ve nekirina Efrîn nediket serê kaniyê Girê Spiyê Têk nediçû. Yan jî va erîşên dawiyê, qirkirinên dawiyê gun dewleta Tirkiyê ev çete û ew hêzên ku wanî niha şara hanî hatinî serê ê ku pêşiya wî vedikê hişmendiyê didê wî, ê ku siyaseta wî pêşiyê vedikê hêz didê kê dewleta Tirkiyê yanî. Ji ber vî hawayî yanî ji boy Başûr jî ji boy Rojava jî bi teybet hetanî ku ev çareserî li Bakurê Kurdistanê misoger nebê, çareserî ku dernekevê holê em zanin xetere wê li ser parçeyê de hemî tesîra xwe çê bike. Ev di nava pratîka me, tekoşîna me de jî derket. A dawî yanî çareseriya ku niha çêbûyî bi erenî Pirsgirêka ku dikê li Bakurê Kurdistanê, li Tirkiyê û li Kurdistanê ku niha di parlamentoyê de ev xalên ku derketinî holê ku pêvajo bi vî hawayî hêla hiqûqî û yasayî de guhêrtinê ku çê bibin wê bandora xwe li parçeyê Rojava jî Sûriyê jî yekser wê bike wê bi erenî bandora xwe li ser çê bike. Ew astengiyê ku niha jiyan dikin Ez bawer dikim demeke kurt a wê çareser bibin, derkevin holê. Ê tabî evaya bi tekoşîna gelê me, bi sekna gelê me gerek wê misoger bibê, wê çareserî bi xwe re bîne. Em nebêjin ku dikê bi rehetî bi xwe wê her tişt di aramî bibê, na. Tekoşîn pêwîst e, gerek ku em nava tekoşînê de bin. Belê. Heval Kemal, Rêzdar Kemal Aktaş, siyasetmedarê Kurd li Brukselê gelekî spas ji bona kê van nirxandinên te yî hêja ku tu tevlî bernameya me bû. Ez jî spas dikim, weşan xweş, silav û rêz. Silav û rêz.